Li ser vê babetê me mêvandariya mamoste Kawa Ezîzî kiriye endamê Komîta Navendî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye. Mamoste tu bi xêr bê. Serçava. Mamoste destpêkê de rast e divabû encûmen ji zû de vê biryarê bidê ser derkirina van her sê partiyan? Na, yanî derkirina van her sê partiyan ne ji meqsedekê, ne ji çavreşiyekê, ne ji çavsoriyekê, ne ji ewekê ev e. Biryarek ban hat stendin li ser îtîhamek. Ew îtîhama ku di nav wan de çêbû di esnayê hilbijardina sê nûnerên serbixwe li dervî her du encûmenan ku piştî dengdan çêbû bi dîwa diyar bû hineka ji Encûmena Niştimaniya Kurdî dengê xwe dane aliyê TEV-DEMê. Piştî ev mesele çêbû yanî dijîtî bi hevalê xwe kir yanî em nabêjin ez gotina xiyanetê nayînim bes yanî ehdek di orta we de hebû, peymanek hebû, sozek hebû. Ême diçûn ser lêvegerekî siyasî paşeroja Kurdistana Sûriye di hingawa yekemîn de tu nerastiyê bi hevalê xwe re bike. Taban ez nabêjim kî bû hetanî ku lijne hate tayînkirin ew lijne çûn pelê dengdanê li nava nerîn û ser xeta dest tekîd kirin got ewanê ku dengê xwe nedane hevalê xwe Encûmena Niştimaniya Kurdî ev her sê hizb in. Piştî sê roja civînê vekirî civînekî vekirî bû sê roja li ser hevdu hetanî ku lijna yasayî yani lijnel hiqûqiyê çû pelik dîtin û tehqîq kirin û tedqîq kirin û tehlîl û hat biryara xwe ji encûmenê re got. Got ev her sê kesana ku ê dengê xwe dane aliyê dî. Encûmen yanî ji xwe nepirsiye çima van deng daye aliyê TEV-DEMê. Yanî partiyê me ne, sozê bi me re imza kirine. Encûmen encûmen neh partî ne. Her partiyek serbixwe ye, musteqil e, siyasetek xwe yê taybet heye. Yanî li encûmenê de sultekî dîktatoriyet nîne. Her kes hur e bi arayê xwe. Hur e bi arayê xwe lê ne di her tiştî de. Ême peymanek di orta me de heye, em Encûmena Niştimanî ya Kurdî ne, em ê nûnerê xwe têxin lê vegerê li vir huriyet namîne. Li vir huriyet mesleha li amê ye. Yani berjewendiyê giştî ye. Ne berjewendiyê tê şexsî ya berjewendiyê tê hizbî ye. Li vir ew peyman hate pêşelkirin. Ew peyman hate pêşelkirin bo piştî ku hat pêşelkirin bo munaqeşe gotin ev heta heddil xiyanê jî bevdûrdanî giştik mutefeq bûn her her neh. Her neh jî îtîfaq kirin ku lijnek çêbibe û ew lijne çi beryarê bide giştik pabend in bi wê beryarê. Ev beryara kişa ye. Ne beryara hineka ye. Yanî beryara her neh hizba ye ev lijne çêbibe, ev lijne her wa pela bibîne, ser xeta dest keşif bike kî ye ê ku dengê xwe nedaye encûmenê. Belê, ev her sê partî li ser encamên va lêkolînê ji encûmenê hatin derkirin, ji hevpeymanê hatin derkirin, ji lêvegerê hatin derkirin. Yanî ji her Ji her saziyek yan komek ya rêvebirek kurdî hatin derkirin ji aliyê encûmenê de. Ev bandorek wê pozîtîv bû li ser rewşa encûmenê? A rastiyek heye û her kes jî rexne dikin taybet ji rewşenbîrên kurd û ke Encûmena Niştimaniya Kurdî heya beryarekê distîn meh diçin. Gira gelek bi derengî û gelek ew. Ev heqîqetek xwe heye û Encûmena Niştimanî ya Kurdî parlemanekî Kurdî ye. Ne hizb in, kesên serbixwe ne, genc in, jin in. Arahatê zor in. Yanî munaqeşe dibin, ew dibin. Texîr dibe tiştek tebîî ye. Belam li aliyê tev demê ku weke rêxistinekî eskerî ye, biryarek tê rastexwe cîbicî dibe kes munaqeşe nake. Yanî ev bi rastî jî êwan bêtir ji me ji me çalaktir bûn, ji me Nermtir bûn ji me zû bi zûtir berî me beryarê xwe distendin. Lê berî me distendin li ber ku êwan em wan tebîa me wan ne wek yek bû. Ne. Bi daxewa encûmenê nikarîbû bigihên qenaetna pevdûr û lijnek hebe, lijnekî daim be ew lijne ji ber encûmenê giştikî karibe biryarê bide, ne şert e û her tiştek bang gişa kin û bên munaqeşê ser bikin. Di munaqeşê de. Yanî tu dibêjî ev her sê partî nerînê wan jî ne weke nerînên encûmenê bû ji ber wê jî. Her tim meselûn texîr dibûn ta hûn biryara bistênin. Ê got ev texîr çêdikirin û ew çêdikirin ber got berê nuha kesekî ev partî îtîham nedikirin got ev van tiştan dikin û ne li ber got texîrê vana hatin fesilkirin. Hatine fesilkirin ber got peyman xerq kirine. Ew peymana got gotina şerefê dan hev û dengê me her 12 wê ji van her sê kesan re be ne dervî wan. Yan jî şeş kesê me hebûn. Lê ji nav van şeş kesan jî ev her sê kes. Nabê em dervî van dengê xwe bidin kesekî. Ev soz hate pêşelkirin. Wextê ku ev soz hate pêşelkirin yanî ew yê ku dengê xwe daye xwestiye meclisê têk bide. Aha. Ji ber vê yekê gotin kê kişa got ne em in. E baş ma maqul e ne ne yek be û her jî 12 sê ne. Yani reqem e 12 kes in. Belê. 12 deng in. Ji wan 12 dengan sê deng çûne aliyê dî. Me her yek ji wan ye. Her sê ji wan an. Her neh rûniştin û tefiqî. Wê lijnek çêbibe. Ew lijne wê bêje ev her sê hizb kî bûn li ser esasê pelê dengdanê. Ser xeta destê wan. Û wan her siya qebûl kiriye. Û beryar jî wa bû. Ew kesê ku li ser isbat bibe. Ku dengê xwe nedaye encûmenê. Dengê xwe daye aliyê tev demê. Ew ê ji encûmenê bê fesilkirin. Weke hizb heger ku hizbê wek hizb heger serbixwe be weke kes û ew ê ji merceya Kurdî bê fesilkirin û ji Îtîlafa Sûrî bê fesilkirin û her muessesekê Encûmena Niştimanî ku tê de beşdar e ew ê bê fesilkirin. Û ev beryara her niha bû wilo mutefeq bûn. Lê piştî ku beryar derket xelas qanûn wek qanûn heqê xwesta bû ya xwesta. Aldar Xelîl daxuyaniyek derxist û tê de gotibû ino ew vî tiştî qebûl nakin her wiha wê pişka encûmenê jî di lêvegerê de wê kêm bibê. Ême Encûmena Niştimaniya Kurdî ne û berêz Aldar Xelîl tevdem e. Wek ku ême tedexulê di kar û barê tevdemê nakin, ême em qebûl nakin ne ji berêz Aldar Xelîl re û ne ji xeyrî wî re ku tedexulê di kar û barê Encûmena Niştimaniya Kurdî bike. Ev biryarekî encûmenê ye, ev kota encûmenê ye. Bi biryar û bi lijne û bi hiqûq û bi yasayî bi bi îtîfaqa hemû endaman ev biryar hatiye stendin. Ev biryar biryarekî şer'î ye û ne heqê berêz Aldar Xelîl û bêje ez qebûl nakim. Yanî hûn sibe eger tu rêgireke li pêşiya we çêkirin gotin em va endamê nû qebûl nakin. Hûn ê wa ferz bikin yan hûn ê çi bikin? Ala kul hal ev gotin min ne ez biryarê didim lê ev biryar biryara Encûmena Niştimaniya Kurdî ye. Li gor xwendina min ê siyasî ye ez dibêjim wê encûmen tu car veya ne ji tevdemê û ne ji xeyrî tevdemê qebûl bike. Vegerandin ji vê biryarê tune. Gelekî ji ber ku bi rastî ku eger encûmen ji vê biryara xwe vegere êdî encûmen nema dimîne. Yanî bi rastî ti qîmet ji encûmenê re nema. Ev yekem car e ku encûmenê biryarekî bi mêranî, zilamtî stand. Biryarekî îş yanî got hizba min jî ba û hizba kê ba ev biryar li ser hatiba standin. Ne ême nîkayeten bi hinekî muheded em dibêjin filan û filan û filan. Na. Kê dengê xwe nedaba encûmenê fesil bûbaye. Lê ewanê got dengê xwe nedan encûmenê ew ê got peymana min û xwe pêşel bike carek dî ne mumkin e ez bikaribim pê re îş bikim. Bandora vê yekê çi ye ser li rêkeftina Duhokê û cîbecîkirina wê li ser erdê? Rêkeftina Duhokê heger ku nêta safî hebe ev ê ne bergir be. Li ber çi? Yek ev tiştê ku hatî bûn kirin biryarekî yasayî ye. Encûmenê Sindiyê 12 endamê wê bûn her 12 xwe hazir in. Sê jê guhertine piştî netîca lêkolînekî şer'î, lêkolînekî hiqûqî çêbûye û ew kesanê ku di nav encûmenê de bûn raya wan ne raya encûmenê bû. Ji ber vê yekê ême wek encûmen ez bawer nakim tu car qebûl bibe ku ev rayî bê guhertin. Ev wê sabit bin li ser û çi dibî jî bela bibe. Ev tê lênerîn wek şeqek li encûmenê mamoste? Na bileks. Bilaks. Û ez bi raya min encûmen bê girtin bes ehzabê dî werin. Ana neh hizb û sê çûn man şeş. Ew şeşana ez bi hêvî me bibin sê hizb. Û di nav wan sê hizba de yekîtiyekî wilo xurt çêbibe êdî karê encûmenê pêş ve bibin. Karibin munafesa tevdemê bikin bi mirûneta xwe, bi zûbûna stendina biryarê. Êdî hêzê xwe ava bikin, muesesatê xwe ava bikin. Piştî derkirina va her sê ehzaban niha encûmen xurttir e? Ez dibêjim ku lazim xurttir bibe û ew şeşê manî jî divê ku nêzîk li tev hev bibin, bibin sê hizb. Ehzab kêm bibin yanî. Û ew kêmbûna wan ehzaba jî dibê her şeş hizb ji min re wek wek yek in yanî bi rastî jî. Lê taybetiyekî tarîxî heye, heqekî tarîxî heye, an jî em bêjin şer'iyekî tarîxî ji du hizban re heye, ew ku Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye, Partî Pêşverû ku damezrênerê tevgerê ne. Ev her du hizb bi rastî gerek Ew ne sîqeta di nav wan de, ew şikûkê wan î nav hev gerek rakin. Berek destê xwe bixine hevdû de û destê xwe carek dî ji hevdû bernedin. Li ber ku ew herdu destê xwe ji hev berdin, qediya me dikeve tehlûkê. Lê ku herdu bi hev re bimînin, wellahî kesek nikare encûmenê bide erdê careke dî. Belê, belê Kawa Ezîzî endamê Komîteya Navendî Partî Demokratî Kurdistan Sûriye. Gelek spas mamoste tu me re amade bûyî.